Deqek rêzgirtin giyan şehîd. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Pêşengê hunera resen a civakê gerîla û hunermendê şoreşê Rêheval Hêvî Şanoger. Yê ku rê li ber hunera gerîla vekir û yê şanoya kurd bi nasname kir bêguman Rêheval Hêvî Şanoger xwedan rol û kedekî herî bingehîn bû. Rêheval Hêvî Şanoger ji Qiziltepa ser bi Mêrdînê ji dayik dibe. Ji bo debara jiyanê demek dirêj li cihekî wekî Îzmîrê dimîne. Li wir dixebite. Lê ruxmê wê jî rojekê tenê jî ji pîvan û rêgezên xwe yên welatparêziyê gav şûnde naavêje û tekoşîna xwe ya jiyanê her bilind dike. Bi demê re li wir MKM'ê nas dike. Tevlî xebatan dibe. Naskirina wî ya ji Tevgera Azadiya Kurdistanê û ji fikrê Rêber Apo re ji nêz ve çêdibe. Li wir xebatên xwe yên şanoyê dest pê dike, wekî şoreşger û şanogerekî kurd li wir bingeha xwe ya dest pê bingeha xwe ya dest pê destpêkê davêje. Ev ruh û hêcan berê wî dide çiyayên azad yên Kurdistanê, wekî gerîlayekî tevlî refên şoreşê dibe. Li çiyayên azad hunera şoreşgerî li pêş dixe, di warê şanoya şoreşê de bingehên esasî davêje, jiyana gerîla li ser dikeya şanoyê zindî dike. Bi dehan leyîstok û senaryoyên li ser têkoşîn û qehremaniya gerîla li çiyayên azad dinivîsîne. Bi dehan şagirtên şanoger perwerde dike. Her bostek ji axa çiyan bi destê xwe dike dikeya şanoya rastiyê û bi dehan şanoyan ji gerîlayan re pêşkêş dike. Di heman di heman demê de vê qehremantî lehengiyê bi gelek rêkan digihîne gel û civakê. Felsefa jiyana azad di kesayet û jiyana xwe de her li pêş xist û bilind kir. Rêheval Gafur Doğan, Hêvî Şanoger, di pêvajoya têkoşînê de rêheval yekta nas dike. Em her duyan bêyî şano û şanoyê ji bêyî van nikarin bifikirin. Ji ber ku ew temsîliyeta yekbûna bi şanoyê re ne. Ev ew nav û mînaka têkoşîna me ne. Ji bo pêşxistina hunera şoreşê bi hev re dibin xwedan rol û mîsyoneke herî bingehîn. Hêvî û Yekta hem hunermend û hem jî şanoger bûn, şoreşger bûn. Ew ji bona me xweta xeta hunera azad in. Di pêşengiya Hêvî û Yektayan de ev xebatên hunerê her çû mezin bû û di çiyayan de gihişt asta sazîbûnê. Jiyana gerîla têkoşîna wan li ser dikê zindî kirin di çiyayên azad de wan berhemên şoreşê hest û berxwedanî xweşikbûna ruhê gerîla li ser dika jiyana rastiyê dihûnandin. Ji bo mirovahiyekî azad, ji bo civakekî azad tevna jiyanekî nû vegere li cewhera xwe, li heqîqeta xwe, li nirx û manewiyata xwe neqişandin. Rêheval Hêvî dema ku ji wargeha Şehîd Rustem Cudî li Mexmûrê bi rê dikeve, li gel grûbekî hevalên xwe yên şanoger berê xwe dide Kerkûkê. Ji bo tevlîbûna Festîvala Şanoya Kurdî di encama qezayekê trafîkê de şehîd dibe û tevlî karwanên nemiran dibe. Ji bo me tevan windahiyekê mezin bû. Pey xeta hêviyan, yektayan, rêzanan gelek ji hevalên me yên şanoger derketin ev mîrasa heyî mezin kirin û parastin. Ew dika jiyanê her tim zindî hiştin ji Zerdeştan bigire hetanê Daxistanan û fedakaran ji bo me ji bo me bûn xeta hunera azad. Bûn roniya huner û şanogertiya rast ya temsîla azadiyê. Ev xebat ev dike her zindî ye, ev tekoşîn her berdewam e di çiyayên azad de. Wekî Navenda Çand û Hunera Wargeha Şehîd Rustem Cûdî û Kevana Zêrîn li Mexmûrê ji bo xwedî derketin, bilindkirin û meşa li ser xeta hîvî û yektayan em soza têkoşînê dikin. Şehîd namirin, bijî Serok Apo!